Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh Xwişk û birayên bi rûmet silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî misilmanên ehlê îmanê be. Xwişk û birayên bi rûmet hûn jî dizanin meha Remezanê ev meha hanê meha xêr û xweşiyê, bereketê û rehmetê ye. Her wisa di vê mehê de divê meriv gelekî hestiyar be, hestiyatiyê merivê mirovatî herî li dereceya herî jor be. Ku meriv karibe malê xwe bi destê feqîr û fiqara bikire, malê xwe bi wan re pavre bike, destê me re bişî bêrîka me re. Di vê mehê de divê meriv ne tenê zikê xwe û bêrîka xwe bifikire, her wisa divê meriv li cîranê xwe, dostê xwe, eqrebayê xwe, kesê nêz û dûr, kesê ku destê wan tenik, birçî ne, feqîr û belengaz in, belkî nikarin şîva Remezanê amade bikin, divê mirov li wan jî bifikire. Bawer bike li welatê me bi piranî ku welatê me miletê ku li metrepolan in, Belkî pirê wan nikare şîva Remezanê amade bikin, belkî şîv û paşîva wan kerîkî nanê tisî. Ji ber wê divê meriv tenê xwe nefikire, her wisa li feqîr û belengazê jî bifikire, bi destê wan bigire. Nabe meriv têr be, pîr be, pak be û cîranê me re belengaz, perîşan, birçî razî. Xwedê Teala viya qebûl nake. Gava mirov wisa bifikire, mirov egoîst be, tenê xwe bifikire, li cîranê xwe û dostê xwe nefikire, dê Xwedê Teala bi şekl û şêweyekî wisa bihîn û bereketê ji malê me re rake, me re di zemanekî kurt de têxe dereca kesê feqîr, mirov muhtacê pariyekî nan bibe. Ji ber wê gelê bawermenda, gelê însan e. Gelek însan bi me re pêwendî datînin, mesaj disînin, peyama dişînin, telefon dikin. Dawa, doza alîkariyê dikin, Xwedê Teala ji xêrê deynên der neynin tiştê destê me were em dikin lê em tenê têrê nakin, em xwe nagihînin her kesî. Ji ber vê yekê gelê bawermenda divê hûn bizanibin ew malê ku dewlemendî, kesê ku dewlemend ew malê li cem we malê Xwedê Teala ye, Xwedê Teala divê ji malê ku me dayê we înfaqê bikin. Belê hûn dewlemend in, hûn zengîn in, hûn we xebitînin, hûn bûne sebeb Xwedê dayî we, Lê divê hûn bizanibin Xwedê Teala para feqîr û belengaza jî di wî malê we de ferz kirî. Ew malê ku hûn dide feqîr û belengaza ne malê we tenê û nabe ku hûn minnet bike li ser însana ku bê wele min bi zekat da xwe xêr û xêratê xwe xwedî kirî. Ji ber wî dayîna zekatê xêr û bereketê dayîna zekatê xêr û sedeqa sîkorta malê te ye. Dema tu panotekî bide Xwedê Teala ji panotekî heta 700 panotê dikare lê zêde bike, her wisa bîxeyrî hîsab, bê ku hîsab lê zêde bê, bê hîsab jî Xwedê Teala dikare bide meriva. Lê dema meriv tima bi çikoz bi, pîs bi ga mirov çim tima bi çikoz bi, bexîl bi, destgirtî bi, Xwedê Teala dikare di demekî wisa de bi wisa bi şekl û şêweyekî wisa bêhn û bereketê ji malê me re derxîne, me re perîşan bike. Ji ber wê yekê ev malê ku li cem te, malê Xwedê Tealayê bi emanetî dayî cem te, divê tu bizanibe ku ev malê hanê na para feqîr û berengaza jî tê dayê. Ji ber wê yekê dayîna xêr û bêrê, dayîna zekat û sedeqan ne ji eserê dewlemendiyê, ji eserê îmanê ye. Ji ber wî gere merê misilman him di tengasiyê de him di firehiyê de, him di saxiyê de him di nexweşiyê de destê xwe dirêjî însana bike û malê xwe bi însana re pav re bike. Ev meha meha xêr û bereketê ye. Em nizanin ka em meha Remezana din dibînin em nabînin. Dibû ku em di vê mehê de Xwedê Teala pirê însana sala par vê şaxê sax bû, îsal pirê wan mirine. Dibû ku em jî yek ji wan bi em Remezana were nebînin. Ji ber vê ya divê em li mirovetiya xwe Xwedê de xwedî derbikevin. Em bizanibin ku em mirov in. Kesî malê dinyayê bi xwe re nebirî axretê. Kesî li vê dinyayê malê xwe gij nexwarî wefat nekirî. Kesî karê xwe li vê dinyayê neqedandî neçûye. Her kesekî karê wan nîvcû maye. Ji ber wî kelik însanê gênc, cahil ku salê wan ji me piçûktir ê ji me mestir gij wefat kirin çû. A ji me re re dimîne ew xêr û bereketa tu dike. Ew gotinê xweşê tu divê. Ew tebesuma ku ji rûyê te derdikeve. Ew gotinên baş û qenc tu ji xelkê re didî, riya rind û baş nîşanê xelkê dide, ev ji te re dimîne. Pîsî, xiravî, çikozî, timayî, gemarî, em bivî xwî pîsî, xwî nepakî, vana gil dinyayê dimînin ji eserê şeytan e û ji eserê şeytan bireve. Gava tu bixwaze Xwedê Teala ji te razî be. Divê tu merivekî xwînerm be, xwîpak be, mirovekî beşera te xweş be, bi gotinê xwe, bi qisedanê xwe, qese jî qisedaneke xwe jî dahî Xwedê Teala sedeqe qebûl dike. Tu bi her tiştê xwe, bi her awayî bixwaze ku bibe alîkariya însana. Carek tebesumekî te, carekî kenekî te, carekî rûxweşikî, rûgeşikî te ji gelek însan re diviçe, dive mîna asûkê serê wan, mejûyê asûkê serê wan, ufqê wan vedike û wan însanana belkî umûda wan a ji kestî bi kenekî te, bi beşareka te xweş û bi rûgeşî û rûxweşîkî te dikare dîsa li jiyanê vegere, ji însanan re bibe hêvî, bibe umûd, bi destê feqîr û berengaza bigire, çikoz nebe, malê xwe pavre bike. Bi taybet ez viya ji mela re dibêjim. Gelî mela, gelî şêxa, da destê we her bêrîka we, e hûn ji xelkê re behsa înfaq û sedeqa û zekatê dikin, nabin hûn tenê bibin ehlê exz û qebdê, divê hûn jî pêşengiya viya bikin û gava hûn behsa zekat û zekat û xêr û xêreta dikin, divê hûn bi xwe jî vî karî bikin. Gava pirê însana şikayet dike, divê mela di mizgeftan de behsa xêr û sedeqa dike, Lê bi xwe destê wan nare bêrîka wan. Helbet hemû mele ne wisan in. Dême bi piranî wisan e ku însan mile jê şikayetê dike, gazin dike. Heta carek din bî min di xêr û xweşiyê de Xwedê Teala ji niha de xêr û xêr û xêratê we qebûl ke, rojû Remezanê we qebûl bike. Xwedê Teala dema Remezan xilas bû belkî Rebê Alemê Xwedê Teala ji me gişta razî be, bi rehma xwe, bi bereketa xwe bi me re muamele bike. Xwedê Teala rehma xwe li miriyê me ke. Xwedê Teala saxê me îmaneka kamil, yeqîneka sadiq tê ke para wan. Xwedê Teala sîratil musteqîm tê ke para me. Xwedê Teala çawa dînê xwe ji Muhammed aleyhîsselatu weselam re daxistî, bi wî ji ewê em bixwînin, hîn bibin li heyata xwe tetbîq bikin. Xwedê Teala me tê ke feqî û telebê Qur'ana pîroz ku em Qur'an li heyata xwe tetbîq bikin, Xwedê Teala xurafa, bid'a, tiştên ne îslamî neke para me, me ji wan dûr bixe. Ji bo ku em li dînekî rast û durist bifetilin, divê em li Qur'anê rewa bin ku em karibin ji xeletî û şaşiyê xwe bifetilin, ji xeletî û şaşiyê xwe para bêlin. Heta carek din bîm di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.